سلاوێک بگەرماهیا حەزیرانە کوردستانی تەماشاگەرین هێژا و دەلال لە سۆزان بابانم لەگەلوەمەش بۆ پێشکەشکردنا خەلێکێکە دن ji bernameya Rêya Kurdistanê wekî pranî xelekên me yê din vê carê jî em ê giringiya vê bernamê bidin li ser pêvajoya aştî û pêvajoya çareserî û civaka demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku di kîjan qonağê de ye gelek pêşketinên nû çêbûn her çi qasî ku Kurdan gelekî dewlet rex nekirin ji ber ku gotinê dî dewlet gav navêje eger dewlet gav neavêje pêşketinin ciddî çê nabin yek û ket ser milên Kurdan û bi taybetî PKK erka xwe bi ciyanî û niha jî dema vê yekê ku dewlet gavên ciddî biavêjin ji bo nîqaş û gengeşên zêdetir li ser vê babetê em ê yekser biçin Enqereyê mêvanekî me gelek hêja heye bi rêz Tayyip Temel alîkarê hevserokên giştiye Dem Partiyê li Enqereyê li gel me ye bi rêz Tayyip Temel silav û rêz spas ji bo vê derfetê Dem baş. gelek spas di niha da pêvajoya aştî û çareseriya pêvajoya aştî û civaka demokratîk di kîjan qonağê de ye û helsengandinên we ji bo vê naçiye Belê destpêkî ez jî we silav dikim bi xebatê we de serkeftinê dixwazim. Pêvajoya civaka demokratîk ku bîst û heftê Sibata 2025 de dest pê kiribû vê gavê gihîştê xwînaveke kritik. Xwînaveke çi rengî merheleyek ku pêvajo tê da êdî gavavetirîn girîng û teyvirên girîng dide ser milê dewletê. Her wekî we jî gotî Aliyê Kurd, Hereketa Siyasiya Kurd, Tevgera Azadiyê her wisa taybet jî PKK û Rêbero Öcalan gelek gavên dîrokî avêtin. Belkî tiştên ku hatî kirin çend sala da mümkün bû pêk bê lê hema bêje ji ev 5 meh 6 mehe bendewarî ew e ku dewlet gavê bavêje gav nayavêtin. Ji ber wê çend ez dikarim bêjim niha merhele ku em tê dane ji bo pêvajoyê bendewarî ku pêvajo bi kanûnekê bi zagonî bê pesendkirin bê erêkirin an ku çerçeveya kanûnî derkeve. Çerçeveya kanûnî ji bo çi hewceye derkeve? Destpêkê divê Kurd bikarin xwe bi nasnama xwe, bi navê xwe, bi hebûna xwe li Tirkiye xwe bi rêxistin bikin, siyaseta demokratîk bikin. Ev daxwazeke esasî bû. Eger tê bîra we dema banga 27 Sibatê hatî kirin Sirru Süreyya Önder rehmetî axaftina nava Dapiyaniyê de axaftineke din jî ger û got ev axaftina Rêbero Öcalan e çi bu ew axaftin digot pêvajoya çekberdanê ji dervehiştina tundî û şer û vegera li ser masaya aştiyê û kanûnan lazim e bi hukukê û bi kanûnan bê pesendkirin. Ango zemîna pêvajoyê bi kanûnan bê durustkirin. Lê ji wê demê hetayî ro belê komisyona meclisê hat ava kirin, Meclisa Tirkiye komisyonek ava kir, 4 meha xebat neşand vê komisyonê bi hejmarekî serdana Rêbero Öcalan kir, bi Rêza Öcalan muhatap kir û raporekê girîng derket lê ji bo ku PKK qerara xwe ya bêçekbûnê pêk bîne û ew ê qerarê bêxe pratîkê kanûn nayê derxistin. Yani hevdîtinên bîmahiyê yên ku berî mehekê ji hêla heyeta me ya İmraliyê ve hatibûn kirin gelek rêze hevdîtinên girîng hatibûn kirin ji hêla heyeta me ve yek ji wan hevdîtina jî hevdîtina li İmralê ya 24 Gulanê. Wê hevdîtinê de Rêbero Öcalan tiştekî gelek girîng gotibû. Gotibû ez di nava şert û mercên gelek dijwar da hewl didim pirsgirêkeke 100 salî
ya ku bûye sebebê kuştin û em bêjin rijandina xwînê û belkî bi behezaran. Lê ez dibînim ku ev hewldanên min yên ji bo çareseriyê têra xwe muhatabûnê yan jî li hêla de muhatabên me têra xwe ciddî, têra xwe micid nêzîkî vê meselê nabin û rexne giribûn, rexneyên giran li dewletê û nêzîkaya dewletê kiribû. بله û gotibû divê komîteyên şopandinê yên rêvebirina pêvajoyê bên sazkirin. Mînak komîteyek bê ava kirin ku tenê qanûnên ku derketî ji meclisê çawa derketin, ew qanûn wê çawa bên pratik kirin û çawa bên bicîkirin ser vê ew komîte bixebite. Komîteyek dî bê ava kirin pêvajoyê bişopîne. Ev komîta pêvajoya ya şopandina pêvajoyê divê ji hêzên Kurd, ji hêzên civaka sivîl ya Tirkiye, sazî û dezgehên mafê mirova û ji partiyên desthilatdar û muhalefetê meclisê de nûnerên wan pêk pê. Yani esas siyaset û civaka sivîl ya demokratîk wekî komîteyekê şopandinê vî karûbarê bike. Dîsa tiştekî gelek girîngtir jî her tê gotin û dîsa jî بله Dustçarê Kur'anê da Birêz Öcalan dubare kiriye. Şert û mercên tê de destûrê nadin birêxistina xwe ra bi tevgera xwe ra, bi PKK ra, bi rêveberê PKK ra, bi sazî dezgehên derve ra, bi partiya bi hevserokên demê ra û bi serok û rêberên Kurd yên perçeyên din yên ku bi Birêz Mazlûm Abdî, Birêz Bafıl Talabanî, Birêz Nêçîrvan, Mesûd Barzanî wana re hevdîtin, derfetê hevdîtinê wî. Ew wekî mezin potansiyeleke mezin û nûnerên gelek sazî û dezgehan hene li Ewropayê ku ew jî li benda vegera welatin. Lazim e Birêz Öcalan van ra jî bikare hevdîtin û danûstandinê bike. Ji ber vê çendê tiştên gotî tiştek din lê zêde kir, lazim e ev şert û mercên ku ez tê de bê guhertin, êdî ji bo pêvajoyê ev hewc bike. Nabe ku ev tişt êdî bê taloq kirin. Ji ber wê çendê ez dikarim bêjim pêvajoya yani serpirsa we pêvajo di merheleyekî kritik de ye. An divê dewlet tiştê hewce, tiştê pêwîst pêk bîne û gav bavêje û ev qanûna ku bê derxistin hem bi Dem Partiyê re hem bi Birêz Öcalan re hem jî bi tevgera azadiyê bi rêveberiya Hereketa Azadî re bê parvekirin da ku qanûna bê derxistin bikare bibe dermanê vî derdê. بله باشە بەڕێز تایب تەمەل دە هەری داویدا مراد قەرەیلان ئەندامی فەرمانداریە گشتیان ناوەندا پاراستنا گەل ئاخافتنێکی کردبوو گوتبوو کو ما چەکی خۆ بەر نەدا یعنی ئەم سیاسەتە تێکۆشینە چەکداری دگوهارینش بۆ خەباتێکە سیاسی ئانگۆ وەکی پەکەکە تەکەزیلت کێژی تەفگەرە ئازادی ئەگەر ڕێ و ڕێبازێ ئاسیمیلاسیۆن و بشافتن یەن لەسەر گەلێک کورد بەردەوام بکە دێ ئەو هەمی ڕێک و چەک جی دنافدا دێ بجەربین ینی دخوازم چی بێژم gelek gotin hene li derdora vê pêvajoyek û piştê bi taybet bangevaziya 27 Şubatê ku dibêjin dewleta Tirkiye planekî ji bo tesviyekirina tevgera Kurd li Bakurê Kurdistanê daniye. Lê em hem helwêsta HPG û tevgera azadî jî dibînin û hem helwêsta Tirkiye jî divê barêda derbarêda nêrînên Birêz Ebdullah Öcalan çi bûn? Yani tiştekî pir vekirî heye. Birêz Abdullah Öcalan dibêje encama ku Kurd li çar perçê Kurdistanê bi şer û bi kek bi dest bixe hatiye dest. Dem dema müzekereya hevdîtin û danûstandinên aştiyane ye. Vê hêlê da Rêber Öcalan pir bi biryar e. Fakat wekî min gotî yani ez ji bo vî tiştî mesela dibêjim PKK xwe guherî, PKK têkoşîna xwe ya çekdariyan hemberê Tirkiye dawî kir. Wekî we jî gotî rêberên PKK
û rêveberên PKK işte her dibêjin lê dewlet naguherî. Mesela بله nêzîkaya dewletê hemberî gelê Kurd divê bigare. Lazım e siyaseta înkara nasname gelê Kurd jî xwe fes bike yani dawî li xwe bîne. Kurdê ku hatî derqanûnkirin, Kurdê ku wekî ne kanûnî hatiye îlankirin û li diasporayê li derve welat li Çiyê wekî şoreşger bi salan e têkoşînê dikin divê derfet û îmkana xebrexistinkirinê bibîne. Ji ber vê çendê em wî tiştê birêz Karaylan gotî têm dikin û em dizanin tê çi meane. Yani ev pirsgirêk ne pirsgirêkek tenê ku çek hatîne rakirin çek bila bên danîn û pirsgirêk diqede. Ne wisa ye? Tiştê bûye sebebê çeka heye. Çi ye? İnkara gelê Kurd. Çi ye? Em bêjin jenosîda li ser navê dewletê li hemberî Kurda wekî sistematik qirkirinê hatî meşaxe. Yani înkara nasnameyê gelê Kurd. Evana eger di van helwesta da her ti çêne be PKK çekteyne jî pirsgirêk çareser nake. Ji ber wê Birêz Öcalan jî dibêje yên ku bûyne sebebê vê pirsgirêkiyê û ez mecbûr mayme ku pêşengiya vê têkoşînê û şerê bikim ne ezim dewlet bi xwe ye. Ev pirsgirêk me di himbêza xwe de dît. Eger ne Kurd hatiban înkar kirin, eger îro jî siyaseta Tirkiye hîn ji ser hêmî bêgehê tasfiyeyê axive zimanê xwe wî rengî organize dike problem e. Hevdîtinên heyeta me ya İmraliyê bi rayedarên dewletê re jî çêbûn, bi rayedarên iktidarê yani hikûmetê re jî çêbû. بله Tiştê ku em tê digihîjine we amadekarî hêj bû çerçeveya kanûnî. Demên pêş ev amadekarî wê çixas bi lezbên derxistin hê jî em têkoşîna wê dikin. Em dixwazin dem nêwin de kirin. Em dixwazin Tirkiye çav bernede siyaseta li Sûriye, siyaseta li Iraqê, siyaseta li Îranê û encamên wan siyaseta. Pirsgirêka Kurd li Tirkiye pirsgirêkekî bingehîn e dibe sebebê gelek alozî û neheqiya. Eger înkara ku Enkara hêla stratejîk li hemberî Kurda dimeşîne dawî nebe ji bo çar perçê Kurdistanê rahetî û aramî nîne. Em vî dibînin. Çimkî welatê Kurda navçar dewleta da ye û mixabin çareseriya perçeyekê çareserî yani desthilatdariyên din aciz dike, nerahet dike û dixe nava tergerê. Ji ber wê çendê Rêber Öcalan tiştekî gelekî esasî dibêje. Yani ev dem ji bo Sûriye, ji bo Iraqê, ji bo Îranê, ji bo Tirkiye dema azadiya gelê Kurd e lê bi müzakere û hevdîtin û biriyên aştiyan e demokratîk. بله نهاوا بحثا اف یاسایا چارچوبه کر کو شخوبریا نابرز پروین بولدان جی بحث کر بو کو دوی نزی شش هفت خالن درکوه لبندینه یعنی جبر بطلانیا پارلمانتو جی هات دريشكرين يعني نكتيا بهن وداني اف هفت خال چنا و چه دناف خدا دگرن Yani ev çerçeveye ku Rêber Öcalan pêşniyarê devletê rayedarên devletê û heyeta me ya İmraliyekî bêguman heft xalin. Ew heft xal jî piranî derheqê wekî berê niha jî min gotî çend xalek derheqê rêvebirina pêvajoyê da ye. Yani komîteyên ku bên avakirin. Çi بله komîteyê şopandinê çi komîteyê bicihkirin û bicihanîna kanûnî. Yani mîna kanûn derket fakat lazım e plansaziyek çiye be ji bo vege. Ji bo vê jî komîteyek lazım e. Yadin çend xalên pêşnûmeyê derheqê kanûnê de ne. Kanûna ku derket divê ji her endamekî pekekî di nava xwe de bihewî. Nizanim qismekî wan ê derve bigrin, qismekî wan em ê darizînin, qismekî wan wê bê
bir problem biçem rune ertişnine. Kesin kutin şoraşkerin, kesin kutin tekoşerin. Yeko buhat nel bende yeko çelmala karına. Kabate ke askeri ka millete ke civake ke ku niviya devleta Türkiye jwit pekte yani Kürt li Türkiye ama beje صدي بيستن صدي بينجن ايه ابتدي معني برسليكي وين سنة يعني بيشنجن في ملتي تبيش بو دي برسكريكي قباتي خبدوني ايش بو يجي او قانونا كنت çerçeve öğreteni kaşkirin henek halin xwe serveyê kene. Yani kanun lazım çren gibi. Çend meha dervazdar be. Gelo ve sê meha dervazdar be, sê meha wê her tişt pêk be. Salekî an jî Meclisa Tirkiye qedî wê însiyatîfê imkanê ku eger pêwîstî dît dema kanûnê dirêj bike welhasıl. Yani mirov dikare bêje tiştê ku Reberojalan pêşniyar kirî hewldaneke li hemberê xetimînê bi rêveke. Yani masaya aştiye masaya hevdîtir û müzekereya nê kulubandin û nê xirakirin. Ji bo vê jî hem ji bo heyeta me ya Dem Partiya İmralıya hem ji bo dewletê hem jî ji bo ku helwesta xwe diyar bike ji bo hereketa azadiyê pêşniyarên gelek îrokî girîng kirine wisa xal bi xal yek bi yekê rastnîne dema wê jî mîne em bêjin. بله Belki bi demên pêş de rojên pêş de sazî û dezgehên alaqedar van tişta ji xwe parve bikin pirayê tiştê de. بله باشا برس تایب تمل یعنی بێژم هەم فکریەکی گشتی هەیە دناو دەوڵەتی داژی لەسەر وان هەفت خاڵان ئانگۆ ناکۆکیên جددی هەنە لەسەر وێنە Yani ez bu helê de tiştekî gelek zelal bêjim. Bîst û çarê gulanê hevdîtina heyeta me bi Rêberojalan re di ser wê hevdîtinê re hema bêje nêzîkî 25 roj derbas bûn. بله Hêj jî ne erênî ne jî neyînî bersivekî fermî, bersivekî aşkera ne ji me re ne jî ji Rêberojalan re negihaye. Pes tişt hene hevdîtinên ku heyeta me serokên partiyê me bi rayedarên desthilatdarî û yên muhalefetê re dike em tiştekê dibînin qebatek heye ser wê yekî amadekariyek heye ser wê yekî û em li bendêne ku di demên pêş demeke nêz da ev tişt êdî wekî fermî helwesta dewletê fermî bigîje muhataba muhatap tîne bi Rêz Öcalan muhatap Hereket Azadiye. Ez nikarim bêjim dewlet bi mijara çareseriya pirsgirêka Kurd û Aştiyê de hemfikir e. Wekî yani yekgirtinek heye nava wan da. Em dibînin zimanê medyayê nehatiye duristkirin, nehatiye rastkirin. Yani çapemeniya Tirk î jî ji beriya pêvajoyê dike. Behsa pirsgirêka terorê dike. Her wekî pirsgirêka terorê ye bi zimanê xwe hîn bikar tîne. Wekî din hinek sazî û dezgehên dewletê bi ısrar ji bo gavavêtina erênî li ber xwe dide. Mesela serbestberdana girtiyên doza Kobanî ku têda Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî heye em li bendê bûn dirê pêk tê. Kayyum an ku desteserkirina şaredariyên Kurdistanê yên wekî Wan û Mêrdînê ya li me vegeriya wan wek culemê hîn jî ji bo wê yekî pêşkeftinekî herîm derneketiye. Ev çi nîşan dide? Du ihtimal hene. Yan hakikaten niyet ne baş e, niyet ne qence. An jî yani kısmekî devletê hêj jî pratikên xwe bikirinên xwe yên rojane li hemberî pêvajoyê li hemberî seqayê aştiyê de. Em di vê hêlê de xwedî agahîne ku hem iktidara AKP hem jî şerîkê wê MHP ji bo pêşnûmeya kanûn amade bibe xebatên xwe bikin. Hinek xebat hene.
Komisyona keme ya Dem Partiye jî heye ji hukuk û nasa pêktê li ser wê komisyonê jî serokatiya Profesör Mithat Sancar da xebatê xwe dimeşîne ew jî gehiştiye merheleyekê. Wana hemû wekî sentezekê wekî pêşnûme kanûnekê di Rêz Öcalan re bên paşkirin û paşê jî wisa xuyaye ku mesele ve mesela siyasette mesela meclisa Türkiye ise. بله هەواڵتەی gelek li Başûrê Kurdistan yanî gelê me li Başûrê Kurdistanê gelek caran vêna meraq dikin dipirsin ku eger pêvajoya aştî ser bikeve yanî destkeftiyên wî ji bo Kurd bi taybetî li Bakurê Kurdistanê em îdeal bifikirin. Çi tiştan ji bo Kurdan bi dest dixa li Bakurê Kurdistanê? Em li aliyekî dibînin hîna Tirkiye dibêje Tirkiyeyên bê teror, hîn qeyûmên li ser şaredariyên Kurdan ranekiriye, hîna gelek astengiyan taybetî li ser ziman û çandên Kurdan heye li Bakurê Kurdistanê. Em îdeal dikarin çi bifikirin li ser vê pêvajoyê ji bo Bakurê Kurdistanê? Yani her vekî we gotî ev nîqaş zanabûn gelek çewt û xelet tê meşandin. Her wekî Rêber Öcalan Hareketa Azadiyê daxwaza xwe ya azadiya gelek Kurd, masnameya gelek Kurd, çanda gelek Kurd, hebûna gelek Kurd daxwaza xwe her wekî dev jê berdaya nîşan didin ev derew e. Derewekî mezin e ku Rêber Öcalan û tevgera wî dev ji azadiya gelek Kurd berday. Lê eger ev pêvajo bigihîje serî du tiştê muhim wê çi ye. Yek ve şer û pevçûn û êrişê li hemberî Kurda li Çarperçê Kurdistanê yên ku zêdetir ji piştîya Rêveberiya Enqerê tê meşandin û hep sekine. Her wekî hûn jî dîtin ev salekê ye, salê nû ve sekine. Belê. Rastîna êrişan giring e ji bo Kurdan. Ji bo hem sazûmaniya xwe pêk bînin, hem têkiliya xwe dîplomatîk li derve welat û di hundir de pêk bînin û hem jî ji bo yekîtiya xwe ya netewî pêk. Ev giring e. Neyarên gelek Kurd heta roja îro jî neiştiye hereket û partiyên siyasî Kurd, hîzbên Kurdistanî, tevgerên Kurdistanî bibiniye. Neyartî kiriye, neyartî xistiye navbera wan. Ev yek, ya duye eger ev pêvajo bigihîje serî Kurd wê bibin xwedî hek û hukûqekî netewî ku nasname xwe li Tirkiye wekî Kurdekî lê welatiyê dewleta Tirkiye dikare zimanê xwe, çanda xwe, dibistana xwe, şaredariya xwe sazûmaniya wê pêk bîne. Ji destpêkê heta zanîngehê dikare mektebê xwe saz bike. Dikare peymaneke fermî di navbera xwe û dewletê de çêke ku em bi rengê xwe wekî Kurd heta niha tucarê wî rengî nehatîne nas. Em bi rengê xwe wekî Kurd di siyaseta demokratîk de rêveberiya Tirkiye de di rêveberiyên xwecihî yên herêmî de em hene. Paşê kî wê pêşîr Kurda bigire ku nemezin bin? Paşê kî dikare pêşîr Kurda bigire ku nikaribin xwe hebûna xwe nasname xwe bêxin bin garantiye. Ji ber wê çendê niha tiştê qonaxên pêvajoyê hene. Qonaxa pêvajoyê ya yekemîn dev jêberdana şer e. Yani ji dewrê derxistina tundî û şer e. Ev ji bo dewletê jî derbas nabe. Belê. Qonaxa duyemîn kanûn û zagonên aştiyê û azadiyê ne. Ev jî muhim e. Çünkü yek çek perde lazım e xwe preng û rêbazekê tê pêxistin bike ev insan û nabêjin aşbetalan çûn mala xwe. Ya qonaxa siyemî Kurd û Türk di an jî Kurd û Arab, an jî Kurd yani êdî Kurd bi milletên din re, netewên din re dibin banê dewletekî demokratîk de bi nasname xwe peymanekê çêkin. Di kanûna em bêjin esasî, kanûna bingehîn ya Tirkiye'de Kurd bênasîn. Ev jî tekoşînekî siyasî ya aştiyane dixwaze.
Ji ber vê çendê şertê esasî ew e şer raweste, dewlet êrişa sekinîne, Kurd bikarin rengekî azad xwe pêxistin dikin û Kurd li çar perçeya jî bikare sazî û dezgehên xwe yên dîplomatîk û yekîtiya xwe pêk bînin. Ev ji bo Kurda gelek tiştin. Belkî hinek kes dibêjin gelo em li dû vî tiştî bûn. Belê yani navê Kurd qedexe bû, navê Kurdî qedexe bû. Kesekî ku hewekî Kurd li Tirkiye nas bike, binav bike û Kurdî biaxe wekî derqanûnî, wekî nezagonî, wekî qedexe dihate îlan. Ev têkoşîn heta vê merhelê hat ev têkoşîn ji nava pêve jî wê encamên cuda derxe. Yani têkoşîn nasekine. Têkoşîna demokratîk, têkoşîna civaka demokratîk nasekine. Tenê rê û rêbaz dihere. Ji ber vê çendê jî tiştên ku em hedef dikin yani mirada me çi ye em meqseda me çi ye em ê rêbazên aştiyane û demokratîk têkoşîna xwe berdewam bikin û bigihîjin wê meqsedê. بله و بحثا خالێکی گرین کرد و بە تایبەتی ترکیە ڕەوشە سووریە و ڕۆژاوای کوردستانê gelekî ferz dika li ser vê pêvajoyê yanî li gor vêna tev digere. Hîna jî ev feraset heye yanî piştî ku wa entegrasyon heye li Rojavayê Kurdistanê li gel hikûmeta demkî yanî hîna ev jî Rojava wek gefek ji xwe re dibîne dewleta Tirkiye û wek şerteke esasî jî bo pêvajoyê aştiyê dibîne. Heger Tirkiye vê feraseta xwe ya dijberî Kurd veguherîne û demokratîk nebe kînha em di wê merhelê de nihê jî Tirkiye feraseta dewleta Tirkiye fermî ji berî Kurd e. Li Kurd çil Sûriye, çil Iraqê, çil Îranê pêşveçûnên ku derheqê Kurda da ji bo Kurda erênî, ji bo Kurdan pozîtîv û her tim li hember be. Yani hatta ez dikarim bêjim eger zihniyeta dewleta Tirk neguhere û nebe demokratîk, Kurdek li Sînê, Kurdek li Japonyayê, Kurdek li Amerîkayê jî nikare bixwe mav eger ji destê Tirkiye bê. Belê. Ber wê jî yani lazim e zihniyet biguhere. Bêguman najî danûstandina müzakereyê entegrasyona demokratîk di navbera rêveberiya xweser ya Rojava û hikûmeta Şamê de berdewam e lê Tirkiye tiliya Tirkiye hên jî tê de. Tirkiye hê jî daxwazên Kurda minîmîze dike, dadixîne. Heta ku ji destê wê tê kêm dike. Başûrê Kurdistanê jî wisa ye. Yani dema rêveberên Başûrê Kurdistanê behsa federaliyekê û referandum pêk anî û behsa serxwebûnê kir me hemû ya dî telwesta Tirkiye çibû. Îna pêvajoya ku li vê derê tê meşandin vê jarê jî qedera wê dem gav carna bi hinek hevdîtinan her wekî pêşveçûnên Îranê şerê Îran û Amerîka û İsraîlê kawê ber bi ku ve biçe ele em lê binêrin dem du rengîn nêzîkayî heye ji ber vê çendê rêberi Öcalan de hevdîtina dîmayî de got demeke ku em wenda bikin mîne leza me heye lazim em lez bidin pêvî. بله در نوتن هفدیتنه دا کو با اوای که فرمی هاتم پاروکرین و هاتم بحث کردن به تایبەتی د بانگوازی 27 شوبات دا جیبرز عبدالله جلان به اشکرا بحث که کو ایدی نافچه گوهارتنین مزن بخواد بینه به تایبەتی اسرائیل کو پیشنگتیا و گوهارتنیت که به پشتوانی امریکای لید بیجه اگر ترکیه پرسکری که کرد چارەسەر نکه دی راستی دستوردانه وره ما بس جوی دستوردانên siyasî an destwerdanên leşkerî eger hûn hinekî ji me re nêrînên Birêz Abdullah Öcalan vekin. Birêz Abdullah Öcalan ev pêvajo wekî şansê dîmayiyê dewleta Tirkiye û aştiya Kurd û Tirkan binav dike. Yani şansê dawî. Belê. Çima rojhilata navîn siyaseta nû derfetê nade ku dewletên wekî Tirkiyan ji wekî Iraq wekî Sûriye evekî yani serdestiyekî li hemberê rojhilata navîn gelek walata pêk wekî dijî îzayîn ji nû ve sazûmankirina rojhilata navîn
رێنادە ku ev barê pirsgirêka Kurd Tirkiye êdî ragire û bidomîne. Ji ber wê çendê hevdîtinên xwe de tiştekî pir zelal dibêje. Kurd an wê bi dewletekê an jî bi dewletên xwe re dewletên ku têda dijîn re hukukeke biratiyê, hukukeke wekhevî, hukukeke demokratîk û azad pêk bînin an jî wê bibin xwedî dewlet. Rêyekê dînî ne. Çünkü gelek devletên dinên cîran û yên emperyal li ser Kurdan hesap dikin. Ev tiştekî gelekî normal e. Eger Kurd li Tirkiye muhatapbûnê nebînin mecbûr wê ittifaqên cuda pêş ketin. Eger Kurd li İranê dibin tehdît û gefa dewleta zordest zalim ya İranê devan neçar ittifaqê navnetewî pêk bînin. Yani hatta Rêbero Öcalan dibêje dema yek kete behrê eger tiştek nedît wê bi mar wê xwe bi mar ve asê bike ku xilas bibe. بله Yani gav ku bêçaretî çêbû û mirov ji mirinê wêdetir mirov bi tayê razî dibe. Na hemberî Kurda elbette hinek planên navnetewî hene. Lê li hemberî Tirkiye jî Türkiye jî lazım e hem Türkiye hem Irak hem İran û Suriye divê bi Kurdên xwe re Kurdên li deverên xwe re hukukekî rast û durust pêş vebitin Kurdan nas bikin. Yani bê şîrovez dibêjim Kurda we Kurd nas bikin. Ne misal tu bêjî entegrasyon hinek kes xirab binav dikin. بله Yani çi ye? Entegrasyona demokratik ew ku dewletên hişk dewletên yek netew yek millet yek nasname wê hebûna xwe wê karakterê xwe biguherînin ji bo ku yê cuda jî di nava xwe de bihewîne yani. Lê bi dewletekî faşîst û yekperest re wê entegrasyona demokratîk çênebe ji ber wê eger devletên Kurd di nava sînorên wê de dijîn demokratik nebin bu Kurdara hukuka biratiyê pêş ve nebin Kurda nas nekin Kurda nekin xwedî erk û xwedî nasname û xwedî statû elbet Kurd wê rêyên dî tercih bikin. Çünkü Kurd êdî kirasê mirinê kirasê qirkirinê çiran diye. Rêber Öcalan wisa dibêje. Yani Kurda êdî tehdit û gefa qirkirinê ji ser xwe avêtiye êdî dem dema azadiye. Beca tercih ya wan serdest ye. An wê Kurdara hukukeke biratiyê ya tarîxî pêk bînin her wekî dewletên demokratîk dinyayê pir nasname. An jî Kurd neçarin tercihên xwe yên cuda bikin êdî ev tercih zaten herkes dizane yani gelek êdî dinya guherî ye biçûk bûye. Ji ber wê çendê ez karim bêjim Tirkiye pêvajo ji xwe dema ku Baxçelî bang kirî tehdîte gefeke bi ser Tirkiye. Belkî niha vê gavê Tirkiye wisa fikire gef biçekî kêm bû feqet ne rast e. Yani hîn kevirên li Sûriye û neniştîne. بله Hîn münaqeşe berdewam e. Hîn İran şerê İran û Amerîka û İsrailê ne çareser bûye tenê talok bûye yani navberek bênvedanek ji re hatiye dayîn. Mesela Iraqê û Başûrê Kurdistanê hîn asta nîqaşên girîng de ye yani. Ev hemû nîşan dide ku gefa ku Baxçelî dîtî tehdîta ku Baxçelî dîtî berdewam e. Ji ber wê çendê jî divê lez derhal bê ku Kurdistan bajarên Kurdistanê bajarên din yên rojava yê din wekî Gazeyê bibin qada şerê navnetewî pêvajo bê encam girtin. Tiştê ku yani hişyariya Rêza Öcalan ser vê esas. بله هەش نه دقیقه مایە لێ چەند پرسێ دنیە من مایە بتابەتیەوە بەحسا ئیسرائیلێ کرد پشان بچین سەرجا پێ لێ نەها دوان دەمێن داویدا بە تایبەتی گەف خواردنێن بەنیامین نێتانیاهو لەگەڵ ئەردوغان ئەو بەوی تۆهمەت بارتکە بە
کۆمەڵکوشتکردنا کوردان ئەو بە کۆمەڵکوشتکردنا غەزێ هەفتوو تۆمەت بارتکن بنێرینەوە ئەvە دێ ببێت سەدەما پرسکرێکە کە کوور یا di pêşa rojê de pirsgirêkeke ciddî ji bo Tirkiye çê bike ango tenê di astên gevxwarinê de ye. Ev mesele ji destpêka desthilatdariya AKP û Erdogan heta îro wekî meseleyeke qayîşkîşandinê ye yani. Yani wekî ew wekî benekê bifikirin du alîye yek sız dike yedin dikişîne, yedin dikişîne yedin sız dike yani ev gevxwarinên İsraîl û Tirkiye li hevdû ne stratejîk taktîkin. Çünkü em dizanin rewşa Gazê Tirkiye hatîkina kirin. Mesela Golan, girên Golanê da Tirkiye û gel şara hatta îtina kirin. Bêje meseleya gefên li ser Erdogan û AKP ji hêla İsraîlê ve jî ew mesele meseleyên taktîkin demîne. Yani dema ku em hemû jî dizanin nedît dema ku mesele bu meselekî kritik aslında gelek jara Kürt û gelên bindest tên qurbanî kirin, tên gorî kirin. Mel Rojava ev tiştî. Mel Başûr dema Helepçeyê dema ev tiştî. Ji ber vê çendê em ji dema referandumê de. Ji ber wê yani ba gotin û axaftin û nakokiyê navbera hevdû da yê İsraîl û Tirkiye yê Amerîka û Tirkiye nizanim yê İran û İsraîl evana hemû di esasê xwe de şerê berjewendî yên. Şerê ewlehî derdekî İsraîlê heye dixwaze xwe daîmî bike rojhilata navîn û devera ku lêxukûr bike belav bike, zêde bike, fireh bike û hemû gev û tehdîtên hemberî wî bê tesîr bike. Yani bêbandor bike. Ji bo vê yekî eger pêwîst be elbet wê Tirkiye re jî pêhemberî hebe. Eger pêwîst be Îranê re jî pêhemberî hebe. Ama eger pêwîst be Kurda jî bike qurban. Em vî tiştî baş zanin. Ji ber wê lazim e têkiliyên gela bên durustkirin li gorî qanûnên nû, makezabûnên nû Kurd û Türk, Kurd û Ereb, Kurd û Fars hukukekî di navbera xwe de çekin ji bo ku ev midahleyên derve hem tahrîk nekin. Mesela gelek cara Tirkiye jî tahrîk dike. Ne avaya civîna NATO'ya Tirkiye çê dibe. Belê. Yani piştgiriya Tirkiye, piştgiriya NATO'ya û Yekîtiya Ewropayê ya bo Tirkiye bu sebep ku Tirkiye li hemberî Kurdan 40 sal 50 sala şer bike. Em vî dizanin. Li hemberî qirkirin û bin tepeserkirina siyaseta Kurd Yekîtiya Ewropayê jî tê de gelek dewletên din ji bo demî tamam civak aciz e, civaka navnetewî, cemaata navnetewî aciz e camiya fakat devlet gelek jara piştgiriye didin Tirkiye'de. Piştgiriye didin Iraqê li hemberî Kurda. Piştgiriye didin em bêjin şara li hemberî Rojava. Ji ber vê tiştî divê em Kurd têkiliya xwe ya netewî binêrin û wekî dijî em têkiliya xwe yên dîplomatîk jî her kesî re, her dewletê re, her hêzê re jî baş bimeşînin em têkoşîna xwe jî li gel dewletên ku serdestî ser Kurdistanê çêdike jî di esasê azadiyê de em paşvegav naavêjin em azadiya xwe bixwe. Belê. Em werin ser behsa CHP bi giştîna ev alozî û qeyranên ku di nav CHP de heye ku hinek şirovekar jî behs dikin di rastî de ve darbeya AKP bû li hemberî CHP û herî dawî gotinên Kemal Kılıçdaroğlu li hemberî Selaheddîn Demirtaş. Bi giştî ev dosyeya CHP bi giştî hûn çawa dinixin û bandoriya wê li ser doza Kurd li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Mesela CHP meseleya nedemokratik bûna Tirkiye. Eger welatek nedemokratik be, eger welatekê de siyaset ne ser bixe be û azad nebe îro CHP sivê yekê din du hedef hebûn zamin yani tiştê ku hat serê CHP. Ev meseleyeke esasî ye ku rêberê calan pêvajoya civaka demokratîk da sert sekine ku hem nava partiya da hem jî navbera partiya da
کیماسیا دموکراتیک بون و دموکراسی به تمام کرد. Yani pêvajoya kanûnî hedefekê wê ji ev e. Ev pêvajo wê eger pêş ve çû gişte encamekî em bawer dikin wê pirsgirêkê bi vê rengî jî ji holê rakiriye. Yani mesela kayyûme, mesela desteserkirina îradeya partiyekî siyasî ye, êrişa navenga partiyekî siyasî di dewletekî demokratîk da nemîn. Na mesela CHP çi ye? CHP hinek pirsgirêkên wê ji wê dixewin ji navxweyî ne, şerê desthilatdariyê ye. بله û hinek mesele jî em dizanin yani bi destê dozgera, bi destê dadgera, bi destê mahkemeya ev qerar tên dayîn, ev mahkeme jî girêdayî AKP ne, desthilatdariyê ne. Yani berî salekê, sal û nîv berî niha, belkî sal û nîv jî zêdetir e, 2 sal berî niha kongrek çêbûye. Wê kongrê de Partî Rêveberiyê hilbijartiye. Sal û nîv derbas dibe, mahkemeyek derdikeve dibêje nexê ew kongre betal, serokê partiyê, serokê berê ye, rêveberiya partiyê rêveberê berê ye. û vaya partiya nû yanî rêveberiya nû jî hûn êdî bê teywirin, bê erk. Îna ev tê çi manî? Elbette wekî wê jî gotiye ev derbeyekî siyasî ye. بله Ev zirarê dide pêvajoyê. Ber çi? Herkesê ki em pê re hevdîtin dikin di hêla nêzî CHP tiştekî ji me re bêje. Kurdistanin partiya muhalefetê ya herî mezin e CHP. Dibêje rejîmekê bi vê rengî be, rejîmekê bi vê rengî nêzîkî siyasetê bibe, dest îktidarekî ku bi vî rengî müdahaleyê partiya sazûmaniya komarê kiriye bibe, wê çawa di eslê xwe de müzakereyê demokratîk û siyaseta demokratîk û kanûnên demokratîk biparêze. Yani esas gumanên ser pêvajoyê çi dike. Ew ê ki yani şölû dike meseleyê. Ji ber wê yekî em dibêjin ev derdorên ku bî gavê davêjin hemberî CHP, derdorên ku nêzî desthilatdarî AKP, rastî di eslê xwe de hinekî pêvajoyê jî hene. Yani mesela CHP berbe dijberiya pêvajoyê ve deft didin. Yani ji ew ê ji sîstema münaqeşeyên çareseriyê derdixe. Bixwe mijûl dike. Şîroveyê dijî hene. Yani hesabê hilbijartinê hene. Yani dixwazin CHP bi vê rengî qels bike. Ya desthilatdariyê dikare hesaba xwe ya pêşerojê bike, bêje dîsa ez bimim desthilatdar. Ama exlaq lazim e jî. بله Rêbaz lazim e, hukuk lazim e. Yani yekî tu bêçare tu hemberî HDP doza girtinê vedî. Tu bêçare dimînin hemberî CHP butlan yani rêveberiyekê ji peyvirê bi destê dadgehê mahkemê ji peyvirê digirî rêveberiya kevin tikî mîsterkar û tu bi dehan çaredariyê wê partiyê jî desteser dikî. Yani ev ne işi akla ye, ne işi mantıkekî vî karî nîne zirarê dide demokratik pêvajoya demokratik bûnê jî em vî tiştî de pir zalalûn em vaqtî xwe ji desthilatdariya AKP re jî vekirî dibêjin. بله باشه از پرسا داویه جی بکم دو دقیقه مایه براستی ام وەک هەم کورتسات نیوز و بتایبەتی وەک یەکێتیان نیشتمانیە کوردستانی پێواژۆیە ئاشتیەک و ساڵێ نۆتی و نۆتسێەوە دەست پێکرد بە هەم ئالیکاریە سەرۆک مامجەلال وەک میراتەیەکە مەزن ji بۆ خۆت بینن ji ber vê jî برێز بافڵ تاالبانی سەرۆکی یەنێکی پڕ تەکەزیل vêyekê dike ku ev pêvajo çi ji destê wan were bikin binêrînawa divê gelê Kurd û taybetî di asta partiyên siyasiyên li her çar parçeyê Kurdistanê divê çi bikin ango eger daxwazeke birêz Ebdullah Öcalan divê derbarê de hebû bi taybetî ji bo partiyên siyasî hûn dikarin ji me re bêjin. Ez Kurd bêjim tiştê ku zêde mihim û neyê taloqkirinê yekîtiya netewî. Belê. Yekîtiya netewî ji ser yani hemû xalên ku hemû xalê siyasî, îdeolojîk û nizanim çi mümkün nîne yekî çêde. Çend xal, 5 xal, 3 xal. Mesela Rêber Öcalan dibêje bila bên bahev 4 xala li hev bikin. 4 xal bila li hev bin bila 10 xalê ku
hevkariyê an jî yekîtiyê ser pêk neyê bila ew bo paşê bin. Yekê ve ya duê jî destpêkê dema pêvajoda destpêkirina rêberojanan tiştek gogo ez di demên pêş de dixwazim tu hem bi Birêz Talebanî re Birêz Barzanî re û bi Mazlûm Abdî re ez hevdîtinê bikim. Yani ji bo wan name şandin, nameyên girîng şandin, peyamên girîng dan. Em jî wekî Dem Partî ji Rêveberiya Başûrê Kurdistanê taybet jî ji Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û serokatiya wê spasdarin ji bo vê pêvajoya ku pêş keftî hem malovanî kiriye gelek cara li Silêmanî ji bo ku pêvajo birêve biçe xebat kir ked û em bêjin hewdanên Birêz Bafil Talebanî jî taybet hêjayî spasdarî ye. بله باشه gelek spas dikim bi rêz Tayyip Temel alîkarê hevserokên giştiyê Dem Partî spas ji bo vê derfetê bi hêviya serkeftin û azadiye her bijîn. Gelek spas. Belê temaşakerên hêja em bi wî awayî jî hatin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din şad bextewar azad bijîn.